Belê temaşevanên hêja carek din em wê roja pîroz derbasbûna pêşmergeyên Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê ku li ser riya Bakurê Kurdistanê ve derbas bû bînin bîra xwe. Ew prose çawa çêbû, çawa gihişt fermana Serok Berzanî û pêşmerge gihiştin Kobanê û bi birayên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê re Kobanê azad kir. Em derbasî vîdyola xwe bibin, bibînin ew proses çawa derbas bû. Roja pîroz çûna pêşmerge bo Kobanê çawa dest pê kir temaşevanên hêja. Êrîşên DAIŞ'ê li hemberê Kobanê hebûn temaşevanên hêja, êrîşên DAIŞ'ê yên gelek berfereh hemberê Kobanê hebûn. Xaka Kobanê heta 80% di bin kontrola DAIŞ'ê de bû. DAIŞ bi çekên sivik û çekên giran êrîşî Kobanê dikir. Roj dihate hejmartin ji aliyê gelek welatan ve digotin Kobanê dê bikeve. Êrîşên DAIŞ'ê çardehê Îlona 2014an dest pê kiribû. Temaşevanên hêja nehê cotmeha 2014an daxwaza şandina hêzên pêşmerge hate kirin. Daxwaza şandina hêzên pêşmerge yekser li cem Serok Berzanî bersiva xwe dît û Serok Berzanî proseya rêkirina hêza pêşmerge bo Kobanê bo Rojavayê Kurdistanê wekî proses dest pê kir ku biryara wê bide. Pêş ku biryara wê ji alî Serok Berzanî ve bê dan, peywendiyên Serok Berzanî di asta navneteweyî de ji bo bi awayekî fermî pêşmerge biçin destê biratiyê ji bo rizgarkirina Kobanê bidin Rojavayê Kurdistanê. 22yê Cotmehê Parlamentoya Kurdistanê bi yek dengî deng da. Ji hemû fraksiyonên Kurdistanê ên parlamenter ê ku di Herêma Kurdistanê de bû ji bo rêkirina pêşmerge deng dan. Parlamenterekî Herêma Kurdistanê yê wê demê di hevpeyvina li gel Kurdistan 24 de diyar kir parlamenterê PDK'ê wê demê Elî Halo got hestek neteweyî gelek germ bû gava ku ew biryar di Parlamentoya Kurdistanê de hate girtin ku pêşmerge diçe Kobanê. Temaşevanên hêja 28ê Cotmeha 2014an ew roja pîroz ku niha wekî heştemîn sala wê roja pîroz ku pêşmerge ji Herêma Kurdistanê birê ket ber bi Kobanê ve çû, Hêza Agirî bi navê Hêza Agirî 186 pêşmerge bûn. Bi çekê mamwend, bi çekê giran pêşmerge darê ber bi ji Herêma Kurdistanê ber bi azadkirina Kobanê li Rojavayê Kurdistanê çû. Belê, riyeke dirêj derbas kir temaşevanên hêja pêşmergeyên qehremanên Kurdistanê. Ji paytext Hewlêrê bi rê ketin. Li ser rê bi hezarên welatiyên Herêma Kurdistanê ew oxir kirin. Riya wana bi pîroz kirin ku diçin alîkariya birayên xwe li parçeyek din ê Kurdistanê dikin, bi germî ew ji Herêma Kurdistanê rê kirin. Gihiştin Îbrahîm Xelîl. Ji Îbrahîm Xelîl gava ku derbasî Silopiye bûn temaşevanên hêja, li Silopiye welatiyên herêma welatiyên Bakurê Kurdistanê bi deh hezaran li Silopiye bi aleyên Kurdistanê pêşwaziya birayên xwe pêşmergeyên qehreman kirin ku diçin bo ku li Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê azad bikin. Li ser tevayî ya rê ji Silopiye ber bi Cizîrê ve li ser rê li her deverê xelkê Bakurê Kurdistanê pêşwazî li pêşmerge dikir, bi dilekî germ bi hestekî mezin ê neteweyî û niştimanperwerî. Ji Silopiye gihiştine Nisêbînê ango ketin devera Mêrdînê de bi deh hezaran li ser rê ku jê re dibêjin Riya Hewrîşimê pêşwaziya pêşmerge dikirin, keç û xortên gencên Kurdistanê ku xwe bi aleya Kurdistanê pêçandibûn û aleya Kurdistanê dihejandin pêşwaziya. Pêşmergeyên qehreman dikirin. Bi wêneyên Serok Barzanî pêşwaziya pêşmergeyên qehreman dikirin. Ji her di devera Mêrdînê derbasî Koserê bûn. Derbasî Koserê bûn heman pêşwaziya gelek berfereh li vir hate kirin temaşevanên hêja. Ji wir jî derbasî Pirsûsê bûn. Û ji Pirsûsê jî derbasî Kobanê bûn û temaşevanên hêja azadkirina Kobanê di 26 ê meha yekê sala 2015 an de pêk hat, Kobanê bi destê pêşmergeyên qehreman û şervanên ku li Kobanê bûn rizgar bû.